Gelê misilmana rehma Xweda Ezze we Celle li ser we û dî û bavê we bê. Xweda Ezze we Celle muhebbeta me zêde bikê, biralixiya me zêde bikê, Rebbê alemê riya me înê mibarek bikê. Xweda Ezze we Celle înşellah me giya bi nefesa me yê dawiyê de bi cenneta xwe muşerref bikê, kêfxweş bikê. Min ji we re ayeteke Rebbê alemê xwend, li ser wê ayetê înşellah ez dikê çend kelîma bêjim. Di wê ayetê mibarek de, Quranê pîroz de, Xweda Ezze we Celle wanî dibêje, Estaizu billah, Leyse lil insan illa ma sa'a, Semede însana ji bo însana bes qarşilixê şixulî wan heye. Yanî însane bişixulê Xwedê ye jê bidê însên e. Yanî li ser rûyê dinê însan qasî şixulî xwe qazemîş dike. Xweda Ezze we Celle nabêje ya musulman ya xeyrî muslîm ya yahûdî ya xirîstîyan ya yêzîd ya Dînekî din na, însan gotiye, leyse lîl însan, negotiye leyse lîl mu'mîn ya îslam ya musliman na. Xweda Ezze we Celle dibêjê gonkî bişixulin wine şixulî xwe rakine. Yanî binêrin hîro welatê Ewropayê dişixulin ewana ji me zengîntir in, ewana radikine. Ku kî bişixulê se, Xweda Ezze we Celle Xwedanê edaletê ye, nawêjê vayî kafir e vayî musliman e. Ku kî xwiyê eniyê xwe rêj kê, Xweda Ezze we Celle qarşilixê wê rêjkirina xwiyê eniyê wî ê bidê wî ye. Kî bişixulê ew dikê qazemîç bikê. Ayeteke di de Xweda Ezze we Celle wanî dibêjê, Estaizu billah, We iz qale rabbuke lil melaiketi Înnî caîlun fîl erdî xelîfe, Xweda Ezze we Celle ji melaîkete re got ku, Gelê melaîketan ez dikê li ser rûyê dinê xelîfekî çêbikime. Melaîketa jê pirs kir, Ya Rabbî tikê vî xelîfeyî çêkî? Xelîfeyî tu çêkî dikê xûnê birjînê, dikê fesadiyê derxê ya Rabbî. Ma tu dikê vî çêkiye ya Rabbî? Xweda Ezze we Celle got ku ew çisê ez zanimî, win nizanin. Melaîketa his kir, Xweda Ezze we Celle însan çê kir, li ser rûyê dinê kire xelîfe, her tişt kire bin xizmetê însana. Yanî Xweda Ezze we Celle em însan kirine xelîfê xwe. Ayeteke di de Xweda Ezze we Celle wanî dibêje, Estaizu billah, xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm, Me xelîfê xwe însan li ser rûyê dinê bi şeklî tewrî şeba û çê kir, me însan şerefli kir, me însan kire eşrefî mexlûq. Ê pekî madem însan eşrefî mexlûq e, însan viqasî şebaw e, însan viqasî mukemmel e, pekî çira nîvî dinyê zêdetir ketiye nav tunebûnê ye, ketiye nav xûnê ye, bûne mazlûm e, xûna wan tê rijandin, zulm li serê wan tê kirin, çira ewana bûne bindest e, çira ewana ji xelîfelixiyê derketine, çira xûna wan tê rijandin, çira ewana di tunewûnê de mezin diwin. Însan gî xelîfe ye, madem em gî xelîfe ne, gerek em gî şebaw bin, gerek em gîye bilind bin, gerek em gîye rind bin. Ama na, di nav wa xelîfana de hinek xelîfe dikê derkevin. Ewana rûreşê xelîfan e, ewana zalim in, Ewana dikê însana bindest bikin, ewana dikê însana ji xwe re bikine kole, ewana naxwazin bîlhassa misilman zengîn biwin. Ew kesê riyê Xwedê de dimeşin misilman naxwazin zengîn biwin, zalim tamê nadine misilmana. Yanî ew xelîfê zalim, ew xelîfê rûreş, ew xelîfê rûyê xelîfa reş dikinî zalimana naxwazin însan, misilman bi xwe bihisin, naxwazin misilman rawin li ser nigê xwe bisekinin, naxwazin misilman zengîn biwin, bela xwe ji misilmana ve nakin, destê xwe ji nav erdê misilmana kaş nakin, dixwazin ku tim misilman di navê cehaletê de win, dixwazin tim misilman di navê tengayiyê de, di nav feqîriyê de win. Û îdo çi dibêjin? Divê nîşte feqîr bin, feqîrî rind e. Gerek misilman feqîr bê. Ku misilman feqîr bê se hesabî xwe qolay diwê. Anî misilmana dixapînin, misilmana qandirmîş dikin. Haşa çiştekî werga tune. Xweda Ezze we Celle pêxember şandin. Wa pêxemberana rûyê xelîfa sipî kir. Ew pêxemberana Xweda Ezze we Celle semedê ku însan hişyar biwin şandine ser rûyê dinê. Xelîfa yanî pêxembera çi kir? Pêxembera ji însana re got ku gelê însana xwe ji cehaletê xelas bikin, bixwînin, bixwînin, xwendini rind e, cahîl memînin. Yanî pêxembera xwendini ji me xwest. Pêxembera riya xandinî rawera me kir. Paşê pêxembera çi kir? Got ku mustexnî win yanî dilî xwe zengîn bikin, yanî berî giya bira dilî wey zengîn bê, paşê bira berî wey zengîn bê. Zengîn bin got pêxembera, emrê pêxembera vayê berî giya xwe ji cehaletê xelas bikin, paşê jî zengîn bin. Kê gotiye misilman dikê feqîr bê? Na, ew kesê diwêjin ku bira misilman e feqîr bin. Feqîr no di feqîriyê xwe de şukur bikin, heyatê wan binêrin, wellehî ewane di saraya de yaşemîştiwin, heyatê wan ve binêrin, feqîrî misqalê zerre di heyatê wan de tune. Ewana zengînê dunê ne, ji misilmanan re jî diwêjin ku feqîr bin. Na, ew pêxemberê me pê îman kirî Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam riya zengîniyê re were me kiriye. Gotiye ku misilman ê tembel newê, misilmane bişuxulê, misilmane zengîn bê, misilmane nesekinê, misilmane bişuxulê semede dinyê, misilmane axîretê xwe bîr nekê, ama di dinyê de jî misilmane zengîn bê. Ama çi kirin vê royê em tê de? Gotin ku gerek misilman feqîr bê, ku kî feqîr bê ewî rind e, ku kî feqîr bê ewî mibarek e. Na, çiştekî werga tune. Îmkanê di dest zengîna de di dest feqîra de tune. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam riya zengînî û riya ku meri ji cehaletê xelas biwê riya xandiniyê rewere me kiriye. Yanî hîro bela û musîbetê li ser serê misilmaney tewrî mezin yek ji wan cehalet e, yek ji wan feqîrî ye. Hîro misilmana qasî ji dest vê cehaletê kişand, wellehî ji dest tiştekî din nekişand. Binêrin hîro li Sûriyê xwîn tê rijandin, li Qudusê xwîn tê rijandin ku çiqasa erdê misilmana hey di nav erdê misilmanan de xwîn biye av e, xwîn tê rijandine pekî çira? Ê misilman cahîl man, di nav misilmana de cehalete zêde ye, di nav misilmana de xwendini tune û misilmane feqîr in, yanî zalim, yanî dewletê Ewropê xwînê misilmana dimijin, yanî misilmana sömürmîş dikin. Petrolê misilmana, erdê misilmana yanî pergala misilmana bela kirin, misilmane cahîl in, misilmana hace dijmin tune, misilmana hace kafira tune, misilmana semede wê cehaletê xwe destê xwe kirine qirikê hevdiye, îş karê xwe terikandine, bi hev ra uğraşmîş diwine. Halê me misilmana vayê, oysa kî ku me destê xwe ji qirikê hevdi kaş kira, ku carekê me serî xwe rakira, bi dijminî xwe ve binêriya, Me destî xwe di qirikê dijminî xwe kira, ma hîro em diketine vî halî? Na! Me çi kir? Me destî xwe kire qirikê hevdi, li vê derê gundekî em sed mal in, 150 mal in, li vê derê me misilmana destî xwe kiriye qirikê hevdiye, semede bihosek erd, semede taximekî, semede şûnê odekê, semede şûnê xaneyekî, me mala hevdi şewitan. Va çiqasa xûn e li welatê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam semede bihosek erd xûn tê rêjandine. Semede şûnê çopekê, semede tiştekî bê emniyet, semede tiştekî pîs li ser rê pênc peya, şeş peya, heft peya têne kuştine. Li welatê Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam vana têne kirine. De welatê din win bifikirin. Pekî sebeb çi ye? Sebeb cehalet e. Heya misilman ji cehaletê xelas nebêse, wellehî misilman ji vî halî rezîl nikanê xelas biwê. Heya misilman xwe ji cehaletê xelas nekêse, xûn ji navê misilmanan ra nawê. Rebbê alemê me ji cehaletê xelas bike înşellah. Ayeteke di de Xuda Ezze ve Celle wanî dibêje Estaizu billah. Eûzû bîllahî en ekûne minel minel cahîlîn, Ya Rabbî semedê ku ez ne ji cahîla im, ez xwe bi benî te dîrim ya Rabbî. Tu min ji cahîla meke ya Rabbî. Ya Rabbî me ji cahîla meke. Ya Rabbî me ji însanê fehm bike, me ji însanê aqil bike, me ji însanê xandî bike. Û bela dine mezin feqîrîye gelê misilmana. Binêrin, hîro, ku tu misilmanekî feqîr diwinî, kêfî te xweş dibe, tu diwê law rind e, rind e, feqîr be, feqîrî rind e, çi ra? Ê dikê hesabî te yî qolay bêye. Îşte hîkayek heye, hanî diwêjin ya, diwê yekî zengîn bavê xwe mir, kurê xwe jî got ku ê kî herê şevê siftih li cem bavê min tirbê de rakevê. Ê diwê hembalekî xwe dî, hembal li kêlek bavê tirbê de raket, melaîketa hat hesab jê pirs kir, diwê got ku em hesê berê ji vayî sax pirs kin. Di wê benekî xwe ew hembalî dikir. Ew bena ji nav desta derxistin. Di wê got ji me re bêje te va bena ji kê derê hanî, hesabî vî benî bide. Rast e, Xweda Ezze we Celle ê hesabî benekî jî pirs kê. Şupa me tê tune. Ama bira em bi vê hîkayê va nenêrin, em destê xwe ji dinyê neşon, em newêjin ku feqîrî rind e, bira em feqîr bin na. Wellehî feqîrî ne rind e. Zengînî heger ku di riyê Xwedê de bê, zengînî ku di riyeke helal de were qezemîşkirin, wellehî zengînî hezar qatî ji feqîrî xêrtir e. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rokê li çarşî ye. Di nav misilmana digerê li bajarê Medînê, dinêrê ku misilmanekî zexm e, gir e, yanî misilmanekî çel, 45 salî destî xwe li ber misilmana vekiriye, dibêje ku ji bo rizayê Xwedê sedeqekê kesekî bi vî feqîrî dê tune. Pêxemberê Xwedê tê talê, navî wî jî di kîtabê me de derbas dibe. Enesê kurê Malîk di kîtabê Ebû Dawûd de ji me re vê hedîsê rîwayet dike, Resûlê Ekrem dibêje filan kes tu çira dîlencilixî yanî destî xwe vedikiye? Ew sehabiya dibêje ku ya Resûlallah çiştekî em bixwinî nema yanî kar îşekî ez bikim tune mecbûr ez destî xwe li ber misilmana vedikime. Resûlê Ekrem dibêje ma mala te tune? Erê ya Resûlallah mala min hey, pîreka te zariyê te, erê ya Resûlallah pîra min jî hey. Pekî di hundir malê te de ma tiştek tune? Ya Resûlallah. Wellehî hesîreke me hey, em xwe li ser dirêj dikin, li ser rû dinin, li ser nên dixwin, sirê ku em dikê rakevin wê palasê, wê çûlê, wê hesîrî em diqulipîne ser xwe, em him li ser rû dinin hem jî tê de radikevin. Û ya Resûlallah taseke me hey, em bes tê de avê vedixwin. Wellehî xênceyî hesîrekê û xênceyî taseke avê di hundir malê me de tiştek tune. Resûlê Ekrem di wê here wûne wê hesîrê xwe, darê wê hesîrê tînê, Pêxemberê Xwedê dibêje gelê sehabiyan û wûne kê vê hesîrê bikirin? Sehabiyek dibêje ya Resûlallah dîrhemekê min ew hesîra kirî. Resûlê Ekrem di wê na dîrhemek hindik hindik e, yanî açix arttirmê dike. Careke di pirs dike wûne kî vê hesîrê bikirin? Sehabiyek di wê ya Resûlallah Bi du dîrhema va hesîra gehîşte min. Temam dibêje wê hesîrê dirfoşê wî sehabî du dîrhema perê wê çaxê. Jê disînê bane wî sehabî destî xwe vekirî dike. Diwê ji te re va her di dîrhemana bîgre, bi dîrhemekî here ji pîrê xwe û ji xwe re çiştekî xwarinê bikire, here mal zikî xwe û zikî pîrê xwe têr bike, wî dîrhemî dijî here pênc şeş metro benî xwe bikire, baltekî xwe bikire û were cem min. Darê çiştekî xwarinê dikirê, zikî xwe û pîrê xwe têr dikê, baltekî xwe û benekî xwe dikirê, ê pere têle têre bêlte tenê dikê. Yanî ji balteyî xwe re nikanê sapekî bikirê. Pêxemberê me jî zanê ku bi dîrhemekî him baltekî bi sap him jî ben nê. Semede wê Resûlê Ekrem jî sapek jê re hazir kiriye, gotê ba pêxemberê Xwedê divê ya Resûlallah min balte kirî sapê xwe tine. Ji ser re divê vajî sapê bêlteyê Sapî bêlte didêkê, here di wê çolê ji xwe re dara kom ke wûne li vê derê bajarê Medînê birfoşe. Win dikê niha bêjin ku ma bajarê Medînê ma odina dikê çi kine? Ma tu zivsana xwe yê soyê vêxin? Na, zivsana xwe tune soyê vê naxin. Ama wî zemanê ku çiqasa şîv hey, şîvê germ hey, gî bi êr tê kirine. Yanî ardi lazim e, êrdi dikê birfoşê. Darê, Resûlê Ekrem dibêje here bişuxile, 15 rûy din were cem min. Darê, darê xwe kom dike li çarşiyê dirfoşê, 15 rûy dê tê ba Resûlê Ekrem. Pêxemberê Xwedê jê pirs dike, dibêje filan sehabî, filan kes te çi to kir, îşî te çi to ye? Ya Resûlallah, niha şeş heft dîrhemê min hene elhemdulîllah, ez ji xwe re dişuxilime, min şûnê çûlekê du çûlê xwe jî kirîn, elhemdulîllah îşî min î xweş e ya Resûlallah. Resûlê Ekrem li wê derê şorekê dike. Di wê riya qiyametê li erdê mehşerê tu lekey di eniyê meriya de ji wê lekê pîsir tune. Ew lekê dîlencilixî li eniyê mera dikevê. Lekê destvekirinê. Yanî riya qiyametê ew însanê destê xwe li ber însana vedikin ku çûne huzûra Rebbê alemê lekê dîlencilixî di eniyê wan de ye. Tu leke li wê lekê pîsir tune. Wellehî feqîri ne lekey Lekê pîs dîlencilixî ye. Lekê pîs meri destî xwe li ber misilmana vekê. Lekê pîs meri ji betalî meri yanî ji tembeliyê xwe feqîr bimînê. Lekê pîs vay yanî meri haşey cemaatê terraliya bikê. Yanî meri xwe li mala xwe dirêj kê neşixulê leka tewre pîs vay. Pekî kî kanê dîlencilixiyê bikê? Yanî elbettekî demek hinek kanin bikin. Kî kanê dîlencilixiyê bike? Tabî vê jî pêxemberê me diwêjê, kî kanê destê xwe vekê? Heger yanî şixulîye, kiriye, yanî dikê nakê çiştek ji dest nê, malê de tiştek tune, zariyê xwe yê feqîrên dikê birçîna re bimrine. Yanî hêdî hatiye son nuqtê sekiniye, kêr li hêsi sekiniye, Di hundir malê de tiştekî xwarinê nemayê, xwe jî nikanê bişuxulê, bedenê xwe nikanê bişuxulê, ew însana kanê destî xwe li ber însana vekê. Ji wî re cahîl e. Pekî wekî din kî kanê dîlencilixiyê bikê? Xûn rijandiye, biye qatîl e, însaneke kuştiye, yanî ketiye qetlê însanekî ye. Ew însana semedê heqê wê xûnê sax bikê, ew însana kanê dîlencilixiyê bikê. Û yeke din deyndar e. Heger deyndariyê xwe pir e zor e se, deyndar têne qêpiye se, deyndar pir zorê didine yeke se, deyndar jî kanê dîlencilixiyê bikê semedê ku ji wî deynî xelas bê. Heger ku dikê namûs semede wî deynî tar û mar biwê se, ew kanê dîlencilixiyê bikê. Wekî din kesek nikanê dîlencilixiyê bikê. Yanî gelê misilmana, misilmanekî bêjê ku ez misilman im, misilmanekî bêjê ku îmana min bi Rebbê alemê hey, misilman qeraçilixiyê nikanê bikê, misilman nikanê destî xwe li ber misilmanekî vekê, misilman nikanê dîlencilixiyê bikê. Hele hele misilmanekî bêjê ku ez xocek im, ez alîmek im, ez di riyê Xwedê de dimeşim, misilmanekî sozde dîn temsîl dikê, Tewrê nikanê dîlencilixiyê bike. Yanî misilman destê xwe li ber misilmana ve nake. Resûlê Ekrem jî hedîseke xwe de dibêje ku destî bidê tim ji destî istandinê xêrtir e. Yanî win win bin, win tim bidin, ji kesî tiştekî taleb mekin. Almanciyek ji Almên hatiye bira werê ser seran û ser çava. Mere li qapî wî mesekine. Mewêje tu ji Almanya hatî, kanî te ji min re kîlok çay hanî nanî. Yanî misilman xwe naynê wê derecê. Yanî misilman tiştekî ji kesekî talep nake. Heger ûda te qîmeta te hebê se zaten ê werê qêpî ye. Misilman feqîrê nawê. Ew kesê dibêjin ku feqîriye rind e, feqîri qedera pêxemberay win heyatê wan binêrin. Ku heger di heyatê wan de feqîri hey se dêmekî rast e feqîri qedera pêxemberay. Ama na. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ku ji xwe ji cehaletê xelas bikin, bixwînin û ji xwe feqîriyê xelas bikin, zengîn biwin, bişixulin, ramekevin. Sehabiyê Resûlê Ekrem wextê ku wefat dikin, Ebdurrehmanê kurê Af ku wefat dike, sê riya mîratê wî dijmêrin, yanî wiqasî zengîn e. Di dewra Medînê de, di dewra pêxemberê me de li bajarê Medînê misilman wiqasî zengîn bûn, wiqasî zengîn bûn, li bajarê Medînê pêxemberê me wefat kir şûnva li bajarê Medînê kesek nema ku misilman zekatê xwe bidnêkê. Li bajarê Medînê kesek nema ku misilman sedeqekê rakin bidnêkê. Medîne hate dewreke werga. Misilmanê misilmane zengîn bê, misilmane xwe ji feqîriyê xelas kê. Xweda Ezze we Celle bela zalima ji destê zalima bidê kê. Rebbê alemê me misilmana hişyar bikê. Xweda Ezze we Celle me ji vê cehaletê xelas bikê înşellah. Rebbê alemê riya me înê mibarek bikê.